Piştî têkçûna mûsima vê salê ji ceh û genim bi sedema neketina baranê, cotkarên Kobanî di rewşeke metirsîdar de ji dijwariya jiyanê û tunebûna karîna peydakirina pêdeviyan de dijîn. Her wiha nekarîna berdewamiya çandiniya zeviyên xwe. Ji ber wê yekê ji rêveberiyê daxwaz dikin ku ji bo wan alîkarî pêşkêş bikin û piştgiriya wan were kirin. Babo nebû. Me sisê toxim kirinê di dijê dêre. Garî. A şimil bi si hezarî cot kirin. Am tê de xesirî. Em kê ji pê re çito biçînin, em kê toxim ji kur wînin, em kê çito bikin û em kê şekî teman e yanî ew dibîne. 200 kîlo ko jî tê, du kîs zad jî tê, me sisê kirinê kê. Ê em kê ji pê re çito bikin. Daxwaza me em dixwazin ku misaadî me re hebe ku em belkî em pê dîsa biçînin, kerr bikin, pê zarîngê xwe îş bikin, belkî pê rezîl nebin û yê çi bikin ev û. Çima ma nabû tişt tune. Em me birçî ne. Erdê me hene toxim tune, tiştek tune, heqî nîn tune û em li hikûmetê xwe dinêrin û min lazim e me re yardimê bike. Têkçûna mûsimê ji bo xelkê Kobanî tê wateya karîsetê, ji ber ku beşa pir ji liv û tevgera aborî li ser çandiniyê ye. Xwediyên patozan û karkirên çîniyê jî gilî û gazincan ji vê têkçûnê dikin ku ewana jî di vê mûsimê de ziyanên mezin dibînin ku tu berhem ji bo wan jî tune ye. Tu bi xwe dibînî em herê radikine û ew întaş tine û kevira radike û dizanî tiştî biha ye û em malî biha ye yanî dibe xesar e. Bes yanî mecbûrî ye em pale dikin û wanî ye tu bi xwe jî dibînî ştûn. Temo mesela vê re fesil dikin dibê bi şêstî, bi heftî, bi sedî hene bi pênceyî yanî ku badî çenê temo xesar e wefî nake. Xwedî padozê ya kê hinekî berde ya kamil distînê yanî kî bê heyran dina. Tê zanîn ku 80% ji rûbera çandinî li herêma Kobanî li gor Rêveberiya Aborî bejî ye û li ser ketina baranê ye. Ji ber wê yekê daxwaz ji alî cotkaran tê kirin ku projeyên avdana erdan ji Çemê Ferat were birêvebirin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanî.